Em hemû partiyên siyasî qebûl nakin ku li dervayî çi partiyekî siyasî be li dervayî vê diyalogê bê. Mînak nihanî partiya Pêşverû ew jî weqas bi salan kedê xwe heye, partiya Ewlwihdê gerek ev jî tevlî vê diyalogê bibin û dûrî vê diyalogê nekevin. Lê hema wek partiyên siyasî, hemû partiyên siyasî gerek hinekî ew jî ji xwestekê hane bilind hinekî dakevin yanî ji bo parastina yekrêziya mala Kurd gerek em hinek ji xwestekê xwe hane bilind hemû partiya em kanibin dakevin ku armanca me yekrêzî ye. Lê hema banga min ji partiyê dûrî vê guftugoyê re jî ew jî gerek hinekî di berjewendî partiyetî tenê nefikirin, kanibin tevî vê hîwarê bibin welew ku bi terefî bi rengî sêyemîn, rengî sêyemîn ku kanibin hîwara di mabêna ENKS û Partiyê Wehdê li Weteniyê de kanin tê de beşdar bin.